وەکێ vê demsalê her sal bi hezaran Kurdên cihûj bû bejdarbûna cejna seyranê berê xwe din Urşelîmê. Ester Elzam li raniya Herêma Kurdistana Iraqê ji dayîk bûye. Lê di zaroktiya xwe de tevî dê û bavê xwe hatiye İsraîlê. Ev zêdetirî 5 salin hema her sal bejdarî festîvalê dibe. Em vê cejnê her sal pîroz dikin û ji dest xwe nadin, govendê dikin û dilê me xweş dibe. Êdî Kurd hemî dibin yek malbat. Nesîm ku navê wê Kurdî Godara û ji Zaxû li dayîk bûye, got ku ew bi nêzîkî 25 Kurd keç nevî û xizmên xwe hatine şehiyanê. Di vê bîranînê de tu hin kesan dibînî ku çend salin te nedîtine, wan hembêz dikî û royê wan maş dikî. Ya rastî çi bîrhatineke din nagihêje asta wê ku xelkê kom dike. Ji seranserî welêt bi taybet malbatên cotkar û yên ji gundan tên. Dema ez gihiştim otobas li du otobasê dihatin û tije Kurd bûn. Ji bilî Kurdên cihûyên ku ji sala 1905 û vir ve hatine kesên nû jî hene ku di nav wan de Ilyana Ilyan ku tenê heft mehberê hatibû İsraîlê. Em ê kem car ke hatin bo seyrane zor pêm xweş e ke li nav Kurdekanî İsraîl lêre û bêkewîn û berastî zorî ji pêm xweş e ke li duayê ew hemû sala kulturî Kurdiyan her li layan mawe her bi Kurdî goraniyelên û helberkêkin. Gelek ji kesên ku bejdarî pîrozbahiyê bûne behsa jiyana hevbeşiya Kurdan û cihû musulmanan dikin û dibêjin çi di dema bav û kalên xwe de yên li Kurdistanê û çi jî di roja îro de peywendiyên wan her tim baş bûn. Seyrelêvî ku di salên 1905 de berî ku ew ji Kurdistanê derkeve li ber de reşê dijiya. Dibêje ku ew ji bav û bapîrên xwe fêrî Kurdî bûye. Kurdêna İsraîl gelek Kurdêna Kurdistaniyan xweş dewê. Babim û daykim lega Musulmanê Kurdistan gewre bîne. Legerê xwardiniya xwardiya, çayan xwardiya, sibanan deçîne şolê. Babim li dukanî hebû, legayek sibanan çayan dexwe li çayexaneyê. Dahatne mal, cînarê gelek bi keyf û xweş bîn. Legayek hatine İsraîl, babim û daykim emrê xwe yan kir. Belen emin westê Facebooka li dinyayê emin gelek qesan dikim lega îsanê Kurdistan. لقى بسلمانان اوان حزرتيانا بين اسرائيل امش حزرتنا بين كردستان ان شاء الله روجك ريدبتوا لبوان ولا بوما امان بين ايرا اما بتشينا ايري ان شاء الله هربجي كردستان. Raniya van Kurdan hêvîdarin ku rojekê vegerin Kurdistanê û bi xizmên xwe yên li Kurdistanê rahevdîtinan pêk bînin yan jî bi kêmanî serdana gorên bav û kalên xwe bikin. Bavê min li dûkê mezin biya, gora bapîrê min li wêre. Xewna me ew e seredana wêrê bike. Gelek ciwanên Kurd li İsraîlê hinî zimanê Kurdî nebûne, lê kûka xwe ji bîr nekirine, dîroka bav û kalên xwe dizanin û bi Kurdbûna xwe serbilindin. Seyran her peyva seyrana Kurdiye îcar de dema xwe de li Kurdistanê cihûyên Kurd bo çend rojan diçûn çolê li gel xwe pirtûka pîroz û gelek xwarin dibir, heta di nava xwezayê de demek xweş derbas bikin. Êdî dema xwe bi şahî û govendê derbas dikirin. Ji ber vê yekê em jî girêdayî vê kevneşopiyê ne. Tevî pîrozbahiya îsal ji ber ewlehiyê li cihekî girtî hat li darxistin, li şûna salên berê ku li park û cihên vekirî dibû, dîsa jî gelek Kurd hatin û heta derengiya şevê bi hev raman. Heta eger şer be jî divê em vê cejnê pîroz bikin, kom bibin û biçin seyranê. Em çi bikin? Êdî bûye beşekî jiyana me. Herkes hêvî dike ku sala bê aştî û aramî li herêmê serdest be û weke salên berê careke din cejna xwe pîroz bikin. Bûdengê Amerîka, Ricky Rosen, Urşelîm.